Hewa berhingarbûna tundûtîjiyê dijî afret û xêzanê li Duhokê bi şêweyekê fermî dest pê kir ku dê bo maweyê 16 rojan ya berdewam bît. Yan nehête tawan, yan nehête wekî bêjin tawankirin. Di maweyê deh mehên destpêkên ev sala de 2233 skala li sinorê parêzgeha Duhokê hatine tomarkirin û rêveberê berhingarbûna tundûtîjiyê li Duhokê jî dibêjît, Ev sala de rêja kuştin û xwekuştin û destdirêjiya seksî dijî jinan kêm bûyne. Di beramberî jî de niha zelam pitir qesta rêveberiya me dikin. 2233 skala hatine tomarkirin seranserî parêzgeha Duhokê yê deh heyvê destpêkê di ev sala de. Ji wan a hindek hatine dayêxistin 1430 skala hatine dayêxistin, 510 skala jî hatine rewanekirin bo dadgehê ev ê dî jî li jêr vekolînê ne. Kuştin ji salê di borî kêmtir lê hatiye, xwekuştin kêmtir lê hatiye, tundûtîjiya seksî jî kêmtir lê hatiye. Piştî navê rêveberiyê hatiye guhartin ji tundûtîjî dijî afreta navê xêzan hate zêdekirin. Zalan pitir qesta rêveberiya me dikin. Ewa jî mafê heyî şnîka dizanin ku ev ev rêveberiya muxteseb ya wa jî ve tên taleba mafê xwe dikin. Boçûnên çalakvan û kesayetiyên bi warê jinê jî de kar dikin nêzîkî hev in û egerên tundûtîjiyê bi sê tewerên serekî ve girê didin ku ew jî siyasî û aborî û civakî ne. Ev bi rengekî serhildana qeyranên siyasî û aborî kartêkirinê li ser xêzanê dikin û encamên nerînî li dîv xwe dihêlin. Ji layekê dîtir jî vehatina jimareka zûr ya aware û penaberan û têkhelbûna keltûrên welatên biyanî bi rêya dramayê kartêkirineka berçav hebûye. Her civakekî rêjeyeka zor ya şer û nakokiyên siyasî û aborî û komelayetî lê hebin, bêguman tund û tîjî ser astê takî de dê gelek gelek ya berbelav bîtin û dê hebîtin. Ev e êkiş egerê di serekiyê di hebûna tund û tîjiyê di nav komelgehê de ye. Ji layenekî dî jî ve eger em berê xwe bideynê ku komelgehê di ev di şinî pêş dikevin an ev di ku Vemay gelek caran têgehê wê derbarey takên xêzanê an takên komalgehê çi afret bî çi zelam bîtin cudahiya xwe yê heye. Ve jî dibîte egerê hindê ku gelek caran tesadum di navbeyna her du regezan de çê bîtin û netêgehiştin di gelek biwarên jiyanê de di navbeyna wan de dirust bîtin. Ev re em pêdivî xanimî ne kar bike, derkevitin, dengê xwe hebitin, pişikdariyê çêkirina biryara siyasî de biket, tenahiyê de biket, aştiyê de biket. Ev rû afre jî wek ku mirov divêtin bi aştî bijîtin. Ji ber hindê bi hizra min girîngtirîn û pêztirîn binemayê eger ku dibine eger bo berbelavbûna tundûtîjiyê ew e keltûrê me ye, tênegihiştina me ye heta di jiyana ya siyasî de. Hikûmet pişka şêrî di kêmkirina tundûtîjiya xêzanî de dibînît. Ev çende jî bi rêya danana sîstemekê perwerdeyiyê rast û kêmkirina nakokiyên siyasî û baştirkirina rewşa aborî ya hevwelatiyan bi dest ve têt. Şilekê dîtir jî ve çavê civakê herdem li mamostayên ayînî û çîna rewşenbîr e ku rolekê erênî di pêgihandin û hişyarkirina takên civakî de bibînin. Ji pêxemet civakekê saxlem û dîrî tundûtîjiyê. Amed Birîfkanê. Kenala Osmaniyê Peyam, Dihuk.